وەکو وەفاداریەک بوو شەهیدên شەڕێدژی داعشê û pêştevanî û harîkarî bû malbatên wan şehîda 113 parçên erdî li ser Nûrê, Qeza Zaxo li ser xêzanên wan şehîdan hatine dabeşkirin. Kesûkarên şehîdan jî daxwazê dikin layenên peywendîdar kerestên avakirinê jê re bihêne dabînkirin û xizmetguzariyên pêdivî jî bêgehîna wan cihên parçên erdî li ser wan hatîne parvekirin. Eva xêzanên wan pêşmerganin ewên li şerê dijî Daeş da şehîd bûn ku xelkê Sinûrê qezaya Zaxo ne. Di rewrismekî de parçe zevî li ser hatine dabeşkirin. Lê kesûkarên van şehîdan dixwazin ku ne bi tenê parçe zevî li ser wan bihêne dabeşkirin. Belkû kelûpelên avakirinê û xizmetguzarî jî ji bo wan zeviyan bihêne dabînkirin. شولێکی بۆ دەستخواشیە لێت کین حکومەتە هەرێمێت کین سوپاسیا وان کین بۆ vê dabeşkirina parçet erdî serxêzanê şehîda û hêvîdarên ku ji neyên ji bîrkirinê bû tiştê dibêt yanî wekî em bêjin sibahî avakirina wan parça erdan e û harîkariyê bidinê çi ew bû çêkin çi harîkariyek wek madî yanî jî harîkarî kin ku ev xêzanê şehîda ku evî erdî wekî dibêjin bikin bîna û aîlê xwatê da stare bikin û em supasiya wan kîn. Rêveberiya şehîd û enfalkiriyan li Zaxo gîrûbûna dabeşkirina parçezeviyan vedgerînit ji bo berdewamiya şerî li dijî terorîstên Daeş. Ev rûkecek li gel hejmareka 114 parçezeviya jî li ser kesûkarên şehîdan li Zaxo dîne dabeşkirinê jî ev xwe şehîdê Zaxo jî 101 şehîdên jî bes ew şehîdên me du xîzan û sê xîzan jî têde hebî jî 114 parçezevî jî ابخوا احتمال سبب کی گیروکنی جی هبی تدی افشارجک بردوام هبیه هر چند مد وقتی دجک مداخات که اساس پرچزویاجک بو کسو کارج دابج بکن احتمال خلق کی محتاج جناب ده هبینه بس احتمال شهیدک مستمر يعني هبین شهید دک روجا دو جا سه شهید تاتنه به احتمال سبب جی او بینه Destnîşankirina cihêvan parçezeviyan ji layê bajêrvaniya Zaxo ve bûye. Bajêrvanî dibêjît ji ber ku cihekê kunca ye. اوش همي جها باشتره چونكي جهه كي رازگاه مقابل جاده شستيه و هر واسه نزيك امشي بيجين برانبر نيوز اخوا وما بوچي ما وجهه دست نشان كر كوما بارتزاوي بهربتر الويري هبينه بو هجماروان كو نزيك صدوق شهيدا مد به همين جهه كي بالكوكو طاخه كده بيتن Li destpêka şerî digel terorîstên çekdarên Daeş 101 pêşmergeyên Sinûrê qezaya Zaxo şehîd bûne û lewran di îro da 113 parçezevî li ser kesûkarên wan li devera Deştmirê hatine dabeşkirin û kesûkarên wan hîvî xwazin ku şehîdên wan nehêne jî bîrkirin û zêdebarî parçezeviyan ku xizmetguzarî ji bo cihên wan parçezeviyan bihêne dabînkirin ji ber ku evan şehîdan xwîna xwe kiriye qurbanî ji bo parastina axa Kurdistanê. Zêrevangulî با دینان سات از زاخو